Vaşî te hay vaşî te bi her avayê hay vaşî te. Hay vaşî te û beroy berî û her avayê û beroy berî. Vehya begê bi Tirkî dixwarîd Vehya begê bi Tirkî dixwarîd. Hay aşî te li ber beroja û her avayê li ber beroja. Şewqa şîra dikete roje û şewqa şîra dikete roje. Ew miryoka û derman soje bi we miryoka û derman soje. Hay vaşî te li ber beleka û her vavayê li ber beleka. Warmanca to pote veka warmanca to pote veka. Me wavet bû yev geleka û me wavet bû yev geleka. Hay aşî te li ber kaniye her ava yê li ber kaniye. Heme kanî li ber solîne û heme kanî li ber solîne. Hay bernede û hay bernede û berkê vayne ya bernede. Lawê digevda û nav dixweda û xortê digevda û nav dixweda. Sê cara berdan me meda û sê cara berdan me meda. Berkê bayne ya bernede beravayê û bernede. Berkê bayne ya feleze û her avayê ya feleze. Va begleka û geze geze va begleka û geze geze. Hamid vayxa bişîr nereze û Hamid vayxa bişîr nereze. Berkê bayna bine feleze û her avayê û ye feleze. Henan çi gibi? Şex dikervan, şex dikervan, lavê gevda û şex dikervan. Piş çepera û neke dervan, piş çepera û neke dervan. Birînê dixwîn ya ji xwînê dervan, birînê dixwîn ya ji xwînê dervan. Şex dimeşvan, şex dimeşvan, lavê gevda û şex dimeşvan. Vel peş çepe wrarî neşvan, vel peş çepe wrarî neşvan. Birînê dixwîn ya ji xwînê şeştin, birînê dixwîn ya ji xwînê şeştin. Dilkê me no ve heyayê û jaro dilo ve heyayê. Me tirbalê bi dezirnayê û me tirbalê bi dezirnayê. Wehya begê û bînerayê bi wehya begê û bînerayê. Saeta te xweş bî yadê tu her hebî. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê heftê li Şirnexê, navçeya Elkê, li Zozanê Mêrga Pîn in. Mêvanê me yê bernama me yê vê hefteyê Dayika Îdê ye. Dayika Îdê jî dayika gelek şêrîn e. Ew ê niha em ê bi hev re em ê Dayika Îdê nas bikin. Em binerin Dayika Îdê kî ye. Merheba ji te re. Merheba ser serê min, ser çavên min. Hûn gela bi xêr hatin, ser serê min, ser çavên min hatin. Hezar car ser xêrê bît, pîroz û mimbarek bît ev benamê te we. Gelekî sağ ol. Hereketên me hemû inşallah. Ser xêrê bin pîroz û mibarek bî. Serketin bo miletê Kurd. Gelekî sax bî. Dayika Îdê Isqan. Belê. Dayika Îdê em dixwazin niha te vê strana got stranek dirêj û ez bawer im stranek gelerî stranek şahiya yî vêya. Belê belê hemî ye. Erê. Bira vê stranê ser em bêjin dawet û şahiya tê gotin. Vê stranê te ji kê elimî, te kengî got, kê vê stranê digot? Xwedê hema dayikên me, xaletên me, jinkên me bo xwe dawet dikirin verê ev şaze nebû. Belê. Hema da min digot me guhê xwe dayê, xaleta min digot me guhê xwe dayê, meta me digot me guhê xwe dayê, me bo xwe me wegirtin heke em neçûne çi programa çi tişta. Belê. Te niha te behsa te got kurê gewdan. Gewda. Gewda. Erê yanî eşî navê eşîrê Eşîra Gewda. Belê belê ev ne piş me. Erê eşîra Gewda. Hûn jî ji wê eşîrê ne gelo? Ne Xwedê em ne ji eşîrê ne em jî ma miletek Ê qey hezkiriyê te ji wê eşîrê bûyî te li wer li ser kurê Gewdan te te stran dibêjî tu. Yanê ma gotine. Ne ne Em jî ma xwe cihê dibibin vê me. Em ho bavkekî Elkî û Bilbêsê bavkekî xwe tenê ne. Belê. Ne bavkê eşîran ne. Erê. Niha dayika dayika Îdê. Osas bapîrê me Zêbarê wê hatiye em di Iraqê ne esilê xwe Zêbarê. Erê yanî ji ji Başûr hatine. Belê belê. Bapîr bavkalkên me dikevin. Ê ji xwe Kurdistan her yekê Belê belê. Ê demek piştî bûyî çar perçe kirin nebûyî çar perçe kirine çar parça. Yek bûyî Başûr yek bûyî Bakur Rojhilat û Rojava. Erê. Ew car duayê wê bibin yek. Biya Xwedê. İnşallah. Erê biya Xwedê û qaweta İnşallah. ciwanê me. İnşallah. Dayika Eydê em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike. Dema berê bêrî niha ji heval tev dil bêriyê ne jin. Erê. Na te hinekî behsa bêriyê berê bike û behsa yê ana bike. Pêşî qala yê berê bike. Berê çawa? Xwedê berê Xwedê berê jî me eyn şiba vê gavê mal tana zozana. Wextê mala bar dikir kes ner mal gund di pêk ve me hemûr qenc xirab hemû tana zozana li gelek. Yê kûn hey kûnê xwe vedayê kûnê kepir çêdikirin çadir vedan berê hemû hatin. Vê gavê ma bêrî û meşk tên bêrî û vîdonkê bêrê têne bêrê. Ne zozanê vêge nayne bêrê. Nayne zozana. Banê dinya xweş bû buzdolabê derketin her tişt çêbû bajêr xweş bû. Em tane vêrê mesela berê elkî û bilbêsê em her du babikin navêk de bûn. Piştî hingê em piçikê boş bûn li vêrê me miletê me. Em bûne du ar. Bilbêsê dana rexekê, elkiya dana rexekê. Bilbêsî û elkî. Eh, bilbêsî elkî. Ewa dana rexekê û me dana rexekê. Em çûne dawetê eko du, em çûne berx birêdê eko du, em çûne Ser salê de ku di hemû tiştên me li gelek bûn, dawetên me li gelek bûn, dawetên me gelek xweş bûn. Em gelek baxlî êk bûn. Heta vê gavê şikir, heta vê gavê ya we bi xweşî diborî. Wek dî ji erf adetên me, jinkên me şolê wa. Manê tu behsê dikevin. Belê. Aha ve da hiriyê birin, hêvê hiriyê dibirin. Erê. Da kabanî rabê dibêjî dayê ev e bo takûne û ev e bo berkê û ev e bo mehfûrê û ev e bo filan tişt e. Ew hirî hemû jinka şet kir, şişt. Erê. Şet kir, dirist, dibada reng dikir. Her jingekê zivistanê tevnekî dikir. Tevnekî dikir. Ji wê tevnê çi çê dikirin? Wexta ji wê tevnê mesela bêjin. Kire kire batanî ser xwe da. Berek. Erê. Ser xwe da da. Kire merş dana bin xwe serin nivistin. Kire mehfir. Mehfirê dest kir li mala me hêjê tey çar pênc. Kire mehfir bo xwe danan şolê me jinkayê ev bû. Ew şolê da bo teşî bû. Bo Dawarê de bişin. Erebe nebûn, dawar bûn. Bo tangê û bo hevsarê û bo berokê û bo palîvkurtkê û bo sercilê û bo nizanim hevsar heme tiştê dawara jî eva jinka heme dest û tilet xwe diristin û dibadan û çê dikirin. Yani giş karê jina bû vê. Heme karê jinka bû. Xwedê jinka zîrek ge ez bi xwe jî xwedê min palhî jî wa kirî. Ez a çûme hem şolê zalama, ez a çûa dexil dirînê, çoya paleyê, çoya çilî birînê. Tune may min nekirî û ez eya meke ji xanimiyet kem ehdirî me xwar. Yadê. Adetê me. Niha te goya Belê. jinka karê mehfîra û ristinê û hirî û şuştinê giş jinka dikir. Û jinka karê paleyê û bi gêrê û şixirê tiştê wa jî dikir. Ew jî dikir, ew jî Ji bo çi zilamên gî bê bêkêrên hinek zilam. Yanî bi tevahî ew nikarin karê teşiyê bikin ne? Na, na, zilam nikarin ama jin nikarin karê paleyê bikin. Jinka paleyê dikir. Ê jin bine jî. Xwedê got vaye jinke here cot bike da cotî jike hema zilam nizanî çi tişt dike. Me na nitpat û ew dixwe. Zilam jî ço aşe. Ço karwane, ço paleyê, ço Iraqê ticaretê ma ne wey, ma ne ma bene behsê me. Vêca berê malên me li Bilbêsê bûn, em li gund bûn. Em li gund bûn berê ve binê mehela me Bilbêsê em li gundkekê bûn. Xwedê me li wî gundê mesnivêja spêdê kir. Me pî meşk û tiştê dibêrê hemû dane pişta xwe. Em hane vêrê me warê axay me saet dehê me li vêrê paz vêr kirin. Em Em şol ker. Çiş jinki ço şîv dewarê çiyayî giyayê durî palehî dikir hemû tişt me Vana jî jinka dikir. Dikir jî. Anaka min got hevalê zilam min got bêkêrin bira min bira min bibûrin. Yanî bi rastê jî wayî. Karê jinka nikarin bikin. Xwedê hevegê zilamê min ê pîr bûy ez bêm heqî. Vanê bi zamanê xelkê harî jinkê dixwe em şol kir. Here bi xwe çayê tê ke. Bi xwe nizanî tê ke. Ya tu li ê de tu li ê de wayî yanî. Nizanî tê ke. Me hemû xizmetê. Na na nizanî elimê ne rehetiyê ji xwe. Ê ne ew e. Botanî bûn hemû bûn. Kiras û kiras û lewendî hebûn veca zala ma tîlê dixwe espî ma diberdan. Çona zoma heta ver bi xwe keyf û seyran dikir. Erê. Îca te niha got cilkê wan Bekir Begî bûn ew çawa ne? Şil û şepik bûn ya tiyarî şil û şepik. Yanî ew jî curak şel û şapika ye. Xezûrê min rehmeta Xwedê lê bît. Got ay ay wila sibehî dehwetan zam kîşkê ha şil û şepikên min mane li kêsta mane li Iraqê. Bergî zû diristin birine Iraqê dikirine şil û şepik. Osmanek hebû Gelek zîrek bû. Got Emer şilşepkê te li wêrê ne got e got ez çi bû çûmê. Osmanê me rabû got bal dana ser milê xwe tu aqarê Êraqê axa bin xetê. Şilşepkê kirine danane ser milê xwe bo xezûrê mîna nema. Min got ya, min got xwezî mere du cara bihata jiyanê. Belê erê. Mere carekê pîr biva, mere ji niv di car biva zarok mere car diba. Min ev can baba ox çend xweş. Erê, îja me yê çi bikira mesela tu em ê te yê çi bikira tu bi xwedê dikir. Tu car di biva zarok û mezin biva. Ev tu zanî ma çi ken. Ema nivêjê dixwe ken, rojê dixwe girin, şehde de navê xwe deyînin, têr xwin, têr vexwin û heta êvar xwe hela bê. Ya me kirî me dît borî ma ne weye. Erê rast. Tu vika to yê dibînîn hê heverê ev cot ke serê çay kuna hê. Erê. Ji ber û pê da tê te xwarê carekê heta çogun de heme elkiya durî dikire lo nijinî hemû zivistanê dikeşa qezayê. Hingî wer gîha pir bû ne? Gîha pir bû. Gîha pir bû. Ê çima niha rûtê? Vê gavê nadirîn. Nişên binem nişên katoye û piştê û werîs û qolê nayên. Hema çine feraşî nê kayê dikirin tînin tînin ver pozê. Wa xweş bû. Ew jî rehetî bû ya de rehetî bû. E nadirîn heyder cave cagayê wê ku xweş e vê nê kinar. Katoyê me gelek xweş e. Em Malên me hal vêrê bûn, han vên halê diçûne serê nalê. Em berwarê çûn hişkeftka ya ser şît, nê sehe. Em çûne vêrê bêrê. Û rê tune bû ne? Ne rê tune bû. Rê pên me bû. Me tînê mî şîr bû, min da pişta xwe bir û çûm çûm hêz hot bîte şikeftok, berek li rixê rê ve jî tayîsît. Min bire wêrê êvar mîna ve gelek delal bû. Verdê do tarê wê lê day. Rehmeta Xwedê li miriyê tewe hemiya bît. Jintiya min got ay vanê tarê wê li me tîn day. Te bo çi bire vêrê? Roja paştirê min got te rehmetî xesiya xwe manê behsê dike ev ne. Gule ez ez metîn nabem tavê lê daye sotî. Got Xwedê tu dê be nişim Xwedan ke. Min da pişta xwe û ez da çim bo bêrê. Jintiya min hat xiş şiş parzîne mîna derê. A me ho şolet kir. Heh. Xwedê ez êvar han me ve ha û roj bû. Ez êvar han me ve mêrgaxay tijikî nû mêvane. Got em miriyê me yê jintiya min got eydê min got got dayê Xwedê rûniştin nîne hilo. Hevîr bike bila şîrî we bî. Min hevîr kir miriyê me şîr çêkir bo mêvana. Qetan bor. Yanî di nav wî kar û îşê de mêvan jî heye. Qefla ji mêvan dihatin. Ez tine tek rih bim Xuda 15 mêr mala min di nivistî bûn. Muhakir rehmeta Xudê lê bî ser Hecî Selîmê dûlî hat ew jî ew jî çar neh dehek bûn. Ew heft bûn. Hindî min gotê bira rînin ode firenê bo te êy bo êy te. Me mêvan me xwe zane dikirin. Vê gavek mêvan ka. Îja niha jî yadê çi bûyê? Na heya tu em bêjin agahiyê nede malbatekê tu nikar her mêvaniya jî. Nê ji xwe. Pêşî bê xeber tu nikar her xwe. Hoca hatî. Hewa em rahatsiz kirin. Ay ay yadê ay. Wele yadê berê hem xweş bû. Xwedê hem xweş bû hem jî zehmet bû yadê. Zehmetiya berê jî hebû ama xweşiya wê jî gelek bû. Erê. Kûnê me dirama avêt em mal em li zomê bûn. Li nav zomê gera min got qazê û yadê yadê werin ev şive. Man hemen behsê xwe ker. Normal e. Erê. Ez ev şive me mîşeken bû me. Me heft heşt jinê kom kirine bin kûno. Me li kuz berdanê danane nîveka xwe data dinya zelal bû. Me mîşe kir. Me nivêjêt xwe kirin û herek nîço mala xwe. Mana qazê. Şolê meyho bû. Îje dayika Eydê. Tu Hem tu pir şêrîn î. Dengê te jî gelek xweş bû. Erê te te car carna te wa disekinî ama car di jî gelek xweş bû. Niha stranekê niha stranekê ji me re bêje stranek xweş. Ya Allah ya Xuda nêm got sîxan dengê min nayê te neşîn Dengê te tê tê gelek xweş haydi kerem ke. Min jebanê mizgetê gemyan û germê ya. Banê wavayek rozalim gemyan û germe ye. Berê biskê diyarê wayî heleqek nerme ye. Min yarek divê to ku rozalim min ji bavê şerme ye. Hayvanê mizgetê vê karî te şikesto yo. Banê wavayê ku rozalê min karî te şikesto yo. Ber biskê diyarê ku rozalê min heleqek besto yo. Ber biskê dostê ku rozalê min heleqek besto yo. Min yarek divê to ku rozalê min kesê negesto yo. Min dostek divê lo ku rozalê min kesê negesto yo. Hayvanê mizgetê karî tek lê oyo. Banê wavayê ku rozalê min karî tek lê oyo. Ber biskê diyarê ku rozalê min heleqek lê oyo. Ber biskê dostê ku rozalê heleqek lê oyo. Min yarek divê to ku rozalê min ji mala bavê oyo. Min dostek divê lo ku rozal min ji mala bavê oyo. Ben jî xilas. Yadê yadê bi Xwedê te gelek gelek kêfxweş î jî tu. Bîska di te dayikek dayika na Nazê bû. Nazê bû ez bawer. Dayika Nazê em girî kirin ma te jî em te jî em me jî me stranê te jî me govend girt yadê wele ecêb in em jî. Ê me ne mazna gotiye evrazî nişî beramber e. Ne were. Ke mirov dilê xwe nexweş ke piçekê jî dilxweşî jî heye. Şikir şikir. Wele çi bike. Wela navê min jî wek nizanim şehîd e dinyayê ve ye kuştî ye girt ye. Em çawa bêjin ya dê Xwedê bîna me fire bike. Amîn. Bîna me dayika fire bike ez wa bibêjim. Lê te aneke te gelek bîna me fire kir. Xwedê aneke te gelek em şad kirin. Tu gelekî sax bûye. Me Xwedê ji te razî be ji te min e. Van van vê stranê ya kê bûye dê te vêya ji kê bihîstibû? Ba min digot xaleta min digot bapîrên min digot ma hemiya miletê me. Bilbêsî û caxê me heme pêk ve şair bûn berê. Yanî yanî te nago min yarek divê kesî negeztî yanî kesî wê gez nekiribe. Min yarekî de ku kese ne berê xwe me heme boye tunê bîn. Ay yadê. Yadê dehî yarê wan nemane. Ne nemane. Ne ne demînin demînin. Hêde gava dî mistrankê go keçika gotin vê nebêje min got lazê bêjim. Allahê keçike ev mêre me mêre me Belay keçike ev barîke lale me Way gohar gohike ev mêre me mêre me Gohar gohike ev barîke lale me Ay waz dara mosim mêre me mêre me Keçike biçûke varî gelale me Ay têriya min te şîd mêre me mêre me Şîrna kereke varî gelale me Hay hekîma bînin mêre me mêre me Gela finike varî gelale me Hay dermanê tilêv mêre me mêre me Memkê kiçike varî gelale me Kişka ku behsê memka nike. Yadê veya çanda me de ye veya stranê me ev in yanî çanda kurda ev e. Behsa Memka ne wala ji vê fêzê ne. Bes dikin yanî. Digo hê stranekê dî jî xeletan bû me digo. Go wem hatin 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 wey şoka şêxa wem hatin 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 dest mala xoxa El xirêna solê hatin wey şoka şêxa xirêna solê hatin dest mala xoxa Hak tarî bo wem hingavtin wey şoka şêxa Tarî bo wem hingavtin dest mala xoxa Ez û tu nav nivînê wey şoka şêxa Ez û tu nav nivînê dest mala xoxa Ter navê moş vevînê wey şoka şêxa Ter navê moş vevînê dest mala xoxa. Şivêdî şeva reşo ve şoka şêxa Şivêdî şeva reşo dest mala xoxa Ez û tu li bal gekêm nexş wey şoka şêxa Ez û tu li bal gekêm nexş dest mala xoxa Te navê moş bê naxweş wey şoka şêxa Te navê moş bê naxweş dest mala xoxa. Aya dê saeta te xweş biya dê. Wele te te gelek te gelek xweş kir. Goba behsa neke behsê me em ka bêna xweş wan neke êma ne Te gota vana stranê me de yani çanda me yî vêya. E bab û bapîrên me babêt me dayikê me pîrê me. Gotin vêya. Dayika Eydê tu gelekî sax bî tu her hebî. Dayika Eydê em dixwazin tu gotinê xwe yî dawî tu dixwazî çi bibêjî? Ez dixwazim Xuda Teala înşallah dinyayê te nake, selahetê bikevî te dinyayê, xweşî bikevî te dinyayê. Xuda Teala vê di mayiyet sax Xudan bibînin, Xudê dinyayê te nake, Xudê sulh û selahetê û xweşî bixî dinyayê. Serketin bo miletê Kurd serketin serketin. Tu xweş Cizîrê te verê tu ser serê me hatî ekîba xwe ve heval hogê ve Amedê. Ser serê me hatî Amed verê paş Amed paş textê me ye. Gelekî sax bî ya dê tu her hebî her sax. Xuda harîkar bî. Temaşevanê hêjan vê heftê li Şirnexê li navçeya Elkê Mêvanê bernameyê me vê heftê Dayika Îdê bû. Wê niha Dayika Îdê bi dengê xwe yê xweş ew ê ji me re stranekê bêje. Em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî din ê ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Hatin hatin hatê vê li Kurdistanê gelek hatê vê. Şîrîn were ez ê baş nizam ez ê du benda bêjim. Ay hatin hatin hatêvên Kurdistan gelek hatêvê çek û sîleh dixatêvê Kurdistan gelek hatêvên Dorê di zoma wer hatêvê Kurdistan gelek hatêvên Hel meydanê li meydanê vê her dem şêro li meydanê vê. Hel meydana Elî ye Weko kewt qevî ye ve Bo dînê û pêxemberî ye ve Dem şêro li meydanê ve Hay hatin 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 Kurdistan gelek hatin Çek û sîleh diqatin Dorê di zozana wer hatin. Bes e kaya dî çi bû min ji bîr kir. Hel meydana Elî ye ve weko kewt qevî ye wey bo dînê Mihemedî ye. Ev ev kurd in.